Var baş temaşavanın heja. Bername Çandiyarê dîsa carekidin Mêvanê mala we ye. Çandiyar di heyema nû de dîsa bi we re ye. Di bernameyê ewil ya Çandiyarê de Mêvanê me hunermendê Ermenî Udi Yervant e. Em ê bi Udi Yervant re bi muzîkên Kurdî, Tirkî û Ermenî şa bibin û em ê her wiha li ser jiyan û xebata wî biaxivin. Çandiyar, roja Çarşemê saet 8 êvarê de di Televîzyona Hayatê de.